Silav bînerên Badînan Sat, silav bînerên Êvara Badînan. Dilovan Hesen im, bo vê êvariyê hatîme xizmeta we bi wê hêviyê ya ku em pêşkêş dikin, jêderek bit ji wan jêderên ku hûn jiyana xwe ya rojane mufak jê werdigirin, dergehek bit ji bo hişyariyê li ser rewşa niha ya Herêma Kurdistanê. Hêjayan hewldan bo çareserkirina arîşeyan dê babetê evroyê Êvara Badînan bit bi mêvandariya birêz Qadir Hesen Îdo wekû çavdêrê siyasî. Mamosta tu bi xêr bê. Spas keke Dilovan. Êvara bînerên Badînan Sat jî bi xêr. Spas. Mamosta wekû diyar babet hewldan bo çareserkirina arîşeyan. Niha Kurdistan bûye Em şên bêjin qeyranistan komeka qeyran e. Heger pirsa destpêkê em bikin derazînkê çi tiştî Kurdistan gihande vê rewşê? Destpêkê spas bo vê dîdarê. Bi rastî dîdarê ji vî rengî dê gelek baş bin eger hat û mebest ji van dîdara gihandina peyamekê bid bo hawelatiye yan jî guhdan bitin Li bîr û boçonê di xelkê û hawelatiya û kesayên akadîmî ev bîr û boçon bigehne hikûmetê, bigehne desthilatê, bigehne partiyên siyasî. Berî ez bersiva vê pirsiyarê bidem dîsa dê bêjim ez dibînim piraniya dîdara de bo nimûne kesanê siyasetmedar, kesanê siyasî, kesanê noket nav hikûmetê de kar dikin Di van dîdara de tenha û tenha karê wan berevanîkirina siyasetê û deselatê و xelkê dî jî evê xwe xwe bi rewşenbîrê dizanin yan xwe bi dilsozê miletî dizanin. Mixabinî mebesta wan jî bes şikandina deselatê ye, şikandina partiyê siyasî ye, şikandina sîstemê siyasî ye. Bêguman ev e du boçonên di jî êk in. Eger bi vî rengî serederê digel êk û du bikin, dîtina min rewşa Herêma Kurdistanê ji alozî berf aloztir dê çitin. Yanî mamosta efan em şên bêjin Kurdistan dabeşî du beroka bû yan 100% reşbînî yan 100% geşbînî. Belê ev jî boçoneke geleke şaş e, boçoneke ne cihê xwe de ye و xizmeta Kurdayetî û xizmeta Herêma Kurdistanî û xizmeta hewlatiyan jî naketin. Gereke deselat û xelkê ne deselatdar, gereke her du hawkar û harîkarê di êk û du bin. Her du guhê xwe bidene rexne û pêşniyar û boçonê di êk û du derencam digene Lêk te gihiştine û hindek bîr û boçûnên baş bo rêvebirina evê herêmê û bo derbasbûnê ji van qeyranan. Mamosta tu wek çavdêrekê siyasî ew rewşa aha niha herêm tê de yanî koma hijmar qeyran in, arîşe ne, hevirkî ne, dibi jî ne saxlem bin. Aya wek ku rêje deselat pitir ji vê yekê berpirsiyar e aliyên siyasî yan jî welatî? Bêguman pişka deselatê, pişka partiyên siyasî bêguman bi tireşiya xelkê ne deselatdar. Çimku deselat diviya pitir guhê xwe bidete welatiya, deselat diviya pitir rawişkarê teknokrat hebin, bitir guhê xwe bidete bîr û boçonê xelkê. Çunke deselatdar wekû yarîkerekî û yariyê diketin, belam temaşevan baştir ji wî şaşiyê tiyariyê dibînetin, baştir ji wî ewan rê û boçûna jî dibînetin yê bo baştirkirina yariya siyasî. Ji ber hindê dîtina min her du la ta rêjeyekê berpirsiyar in, belam bêguman deselatdar pitir vê gunehê werdigirin, pitir kefte ser milê wan. Çunku ew wê Kurdistanê bi rê bibin. Mamosta gelek caran Çîna nuxbeya bijare ku ku rojnamevan, nivîser, rewşenbîr bi giştî gazinda wê çendê dikin ku desthilatdar in li Herêma Kurdistanê guhdariya boçûnê twa nakit. Her reyê twa nayên wergirtin. Aya ve heye? Dîtina min gelek cara boçûnê di hewelatiya êne wergirtin, boçûnê di rojnamevan êne wergirtin. Bes wekî min niho gotî desthilat hinde care ya tund e li ser bîr û boçûnê dixwe و rojnamevan û xelkê ne deselatdar ew jî tund in ser bîr û boçûnê di berova jî deselatê. Di encam de her du dibine du tewerê dijyek و nêzîkiyek nabin و bi vî rengî bi dîtina min dê bitir dûrbûn navbeyna deselatê û wî xelkî de dirust bibitin. Bi dîtina min her du diviya pêdaçûnekê li bîr û boçûnê dixwe, li rewt û rêbaza xwe pêdaçûnekê lê bikin bo baştirkirina rewşa herêmê. Mamosta eger em behsê tewerek dî bikin ku em ê ev rûke gelek terkîzê dene ser hevirkiyên partên siyasî yên Herêma Kurdistanê. Weko diyar hindek ji partên siyasî li herêmê tevirkiyên gelek dijwar dane. Ev hevirkiye bo çî sera çi ne ev hevirkiyê tene? Kak Dilovan. Eger em bêjin hevrikî, hevrikî ya kevn e, kevnatiya, kevnatiya mirovî, kevnatiya civakê mirovatiyê û hevrikî di çarçovê di xwe di yasayî de, di çarçovê di xwe di tendurist de rê, rêyeke bo pêşveçûnê. Eger nakokî û eger hevrikî nebên, pêşveçûn nabitin. Belam hevrikî nabit bigehte wî radê, radê layenek layenekî dî red biket, layenek layenê dî qebûl neketin. Hevrikî eger çarçovê xwe yasayî wê tendurist de bitin, binemeyeke bo pêşveçûnê. Belam dê bêjim ev partên me yê siyasî Her hemû jî, her hemû jî reng e hindek ji hindeka cudayek hebitin navbeyna wan de û ez dibînim bêguman cudabûnek ku navbeyna hindek partiyên siyasî de heye belam her yek bi rêjeyekê, her yek bi rêjeyekê ye rij de ser bîr û boçûnê dixwe ji ber hindê nagihine lêk têgihiştinekê. Hevrikiyeke ne tendurist heşt not û êkê de di navbera partiyên siyasî de bû ta îroke jî ye berdewam e. Noke jî du cemserê yê tund li Herêma Kurdistanê teyîn cemserek tund bo rêvebirina desthilatê, bo guhnedan renge ta radeyekî li bîr û boçûnê xelkê xelkekî dî û boçûneke dî cemserekî dî evan vî cemserî red diket yan tund diketin. Dîtina min ev her du cemsere, ev her du cemserê tund herkîbin dê Kurdistanê berev rewşeke aloztir bin. Eger em bên berê xwe bidin li demê destpêka pirsa serokatiya herêmê dest pê kirî wel noke. Aya berî pirsa serokatiya herêmê rewşa herêma Kurdistanê baştir bû yan noke? Bêguman berî hingî. Aya li destpêkê demê du sê kombûneke layenê siyasî rewşa herêma Kurdistanê di wê qonaxê de çêtir bû yan noke? Bêguman hingî çêtir bû. Kewa bû? Kewa bû take rêk. Bo têgihiştina layenê siyasî diyalog e û danûstandin e û ev dîtina min çû rêkê dî jî nabin. Mamosta tu amaje pê dî û pitiriya boçûna jî diyalog dibêjin rêka çareserî ye taybet bo pirsên helawîstî. Lê li Herêma Kurdistanê ku ku raya giştî cade behsê çendê dikit hindî kombûn têne kirin xelk ji kombûna bêzar bûne. Heta wekî nukte hate gotin take tiştê ku aliyên siyasî di kombûna de rêkeftinê ser bikin tecîlkirina kombûne bo rojeka dî. A di kombûnê de bo çi diyalog nayê kirin, bo çi encam nîne? Ez dê bêjim bo çi, ez dibêjim diyalog tek rêk e. Bo pirsa serokatiya herêmê çend kombûnek layenî siyasî kirin. Piştî hingî tundiya layenekî bo berdewamîdan ser vî şêwazê hikûmraniyê, vî şêwazê deselatê û tundiya layenekî dî bo redkirina vî şêwazî, em gihandîne qonaxekê geleke nexwaziraw. Qonaxek bû ku li ser lêvêt şerê birakujiyê bû, belam siyaseta hekîmane bi dîtina min, ev e boçonêt min e û ez berpirs im ji boçona xwe, boçonêt Yeketî Nîştimanî Kurdistan û siyaseta wê hekîmane we nekir şerê birakujiyê li Herêma Kurdistanê çi bi di navbena hîç layenêt siyasî de. Kewa bû noke dubare rûniştin, danîştin ê di layenê siyasî wê çêdibin, Bo zivirandina rewşa Herêma Kurdistanê bi wê rojê ew roja ku dimahî komunê layenê siyasî heye înayî. An ku noke noke em ê careke dî diyalogê dikeyin davgehîne ewê rojê. Kewa bû ew roja ji îro çêtir bû. Ji îro çêtir bû. We noke jî kak Dilovan ez nizanim yanî ev layenê siyasî ev yê dibêjin em danûstanda nakeyin, diyalog nabin yanî alternatîf yanî bedîlê wan. Bo vê diyalogê çi ye? Mamosta em dê behsê kombonan kin, em dê behsê rolê aliyên siyasî jî kin, ekîd ku ku nav bijîvanî çawa ye, dîsan ev hevirkê navbera. Lê xalên hevbeş di navbera van partiyên siyasî li Herêma Kurdistanê de nînin ku karî ser wan xalên hevbeş bikin. Demekê de ku li Herêma Kurdistanê ye, Başûr e, dîsan hemî Kurd in, yanî komeka xalên hevbeş hene. Boçî pirs ev e, boçî kar ser wan xalên hevbeş nayête kirin? Bi dîtina min gelek xalê hewbeş di navbeyna layenê siyasî di Kurdistanî de heyîn. Pêtiviye ka li ser wan xala bête kirin û ew xala bêne pêşxistin û geşe pê bête dan û ew xalê di nakok ka çend xalek in, bi dîtina min çend xalekî di kêm in, ew xala pêlin bo diyalogê, pêlin bo danûstandinê, pêlin bo demî, çunku dem jî gelek care desteber e bo bo guherîna hindek tişta, bo pêşveçûna hindek tişta. Ev dîtina min layenê siyasî eger xema Kurdistanê de bin, xema Herêma Kurdistanê de bin, xema evî xelkê yê zulm lêkirî bîn ku bi dehan sala û sedan sala di bin dest û çepokê dijminî de bûn, pêtiviya ev layenê siyasî dest hindek. Berjewendiyê di ber teskê di hizbî berdin و berjewendiya bilinda miletî bidene pêş xwe و bi dîtina min ke ez wekû çavdêrekî siyasî ez gele cara berê xwe dideme hemû layenê siyasî, berê xwe dideme rewişt û reftarê wan, bîr û boçûnê wan, dîd û boçûnê wan. Dîtina min kak Dilovan her layenekî siyasî ê hemû layenê diyet siyasî yê Başûrê Kurdistanê red biketin ew kî layen bitin bêguman bi tiriya gunehê dikevte stoyê wî de. Pêtiviya hela bi heleyê nayete çareserkirin. Şaşî bi şaşiyê nayete çareserkirin. Tundî bi tundiyê nayete çareserkirin. Eger layenekî tund bit bo boçonekî bo helwîstekî We layenekî dî bê bo çoneke berova jî wê layenî wer bigirtin, bêguman rewşa Herêma Kurdistanê dê bite rewşeke gelek xirab we bi dîtina me di wî wextî de ne ne layenê ewlî belkû layenê duê dê bi tiş wê gunehê wergirtin. Çimkû layenê yekê pê tiviya sirûştê layenê dî bizanitin. La ew layenê duê Te behsê berpirsaretiyê kir. Niha ez bawer im li gorî boçûnan Rewşa Herêma Kurdistanê xirabtirîn, metirsîdartirîn rewş e her ji destpêka hikûmraniya Herêma Kurdistanê heta niha. Eger hat û layenên siyasî niha xwe li xelkê nekine xwedan, ew bangeşa tête kirin di hilbijartina de û di peyrew programa de ew çi tişt e? Helbet dîtina min ka Dilovan ew jî Ez hemî nakeme gunha partê siyasî. Gelek jê gunha vî xelkê me ye. Çawa? Gelek jê nehişyariya vî xelkê me ye. Gelo her parteke siyasî demê bangeşa hilbijartina dest pê diket û û bernamê xwe yê aborî, bernamê xwe yê siyasî, bernamê xwe yê civakî, yê tenduristî, yê xwendinê pêşkeşî xelkê diketin. Bi dîtina min heta noke xelkê me li dûv wî bernameyî dengê xwe nedaye partê siyasî. Belkî belkî bel berî Helmeta hilbijarina dest pê biketin xelkê me dabeş bûwe. Pêşwext dizandî dengê xwe dete kê. Eger xelkê me hişyariya siyasî li dev xelkê me hebitin, eger xelkê me dimaykê berê xwe bidete ewê parta siyasî yê bernameyê xwe cê becê nekirî we careke yî dengê xwe nede wê parta siyasî bêguman noke ev partî siyasî hinde pêgîriyê berjewendiyê xwe di ber teskê hizbatiyê nakin. Belam baş dizanin Cema xelkê me, partî me yê siyasî baş dizanin, xelkê me yê dabeş bûwe, sibe hilbijartin dihêne kirin, ev xelkê zortirîn gileyê dikin, zortirîn rexnê digirin li partî siyasî, sibe berî min û te dê çin dengê xwe dene ewê parta siyasî ya ji hebûna bitir gazde jê dikirin. Ez li vê derê li vê derê ji ber hindî dibêjim, ne guneha partî me yê siyasî ye ku bernameyê xwe cêbecê nakin, belkû guneha xelkê me ye. Ta noke ew azayetî wêrekî nedaye xwe rexnê li xelkê li partê xwe bigirin. Li dev me bûye nerîtek, ez çi partim bo nimûne ez yeketî me, wextê bite ez gazdê dikem tenha û tenha dê ji partî kem, dê ji komelê kem, dê ji yekgirtûyî kem. Xelkê partî dê şewma xwe heta ku em fêr nebîn rexnê li xwe bigirîn Wekû partî siyasî yeketî li yeketiyê bigirin, partî li partî bigirin we ce we partî û yeketî û ev ji xelke bizanitin, ev parte bizanin sibe xelkê wan dê wan siza dit û dengê xwe nadite wan çimkû bernamê xwe cêbecî nekiye, bi dîtina min em ev partî siyasî wekû pêwîst li xwe nazivirin we berjewenda miletî nadanine berî berjewenda her Mamosta te behsê xelkê kir welatî. Ekîd yanî wextê şaşe bit arîşe bin dulayeni ye ew jî dîf rêjê bes Te behsê hişyariya civakî kir. Ew hişyariya civakî çawa peyda bû? Yanî niha li Herêma Kurdistanê welatî hişyariya civakî çawa peyda Demekê de pîverê serekî hilbijartinan eşîret e. Dîsan pîverê serekî eşîretan koçkin û piştevaniya mirov kesokar e. Şehade û ev aliyê dî ne pîver in. Xelk dê çawa hişyar bin? Ev ne rewşa Herêma Kurdistanê gihandiye vê rewşa noke ya nexwaziraw. Hişyariya siyasî bêguman eger partiyê siyasî, partiyê pêşkeftinxwaz bin, Partî milet perêz bin, welat perêz bin, welat parêz bin. Bêguman partî siyasî rêxweşkirina dê rêxweşkirin bo hişyariya siyasî. Rêxrawê civakê sivêl, zankoyê me pêtiviya ev e hemû dam û dezgehê diyet rewşenbîrî pêtiviya hemû rêxweşker bin bo hişyariya siyasî ya xelkê me. Ew ê tama jî pê dan rol gêrane li Herêma Kurdistanê? Net asê pêdivî de ne. Bêguman net asê pêdivî de ne. Ez berê xwe demê çawa xelkê me û kesayetiyê ayînî, kesayetiyê civakî, kesayetiyê siyasî, rêxrawê civakê sivêl ev e hemû dabeşbûyîne ser partê siyasî de. Yanî tenha û tenha ez çim bêjime te ev e navin yan nasnavin yan nasname ne. Nasname ne bo senterekî rewşenbîrî belam ta ser hestiya dê berevanî ji layenekî siyasî ketin. Belam eger rast. Rêkxiraveke civakê sivêl bitin. Wextê parteke siyasî helwestekî baş dînitin dê piştevanî lê ket. Wextê helwestekî xirab bînitin dê dê dij rawestit. Yan hîç nebitin dê helwestekî rast û durust bo xizmeta miletî de dê dete xuya kirin. Yanî axivnê te wisa tête diyarkirin ku her kes li vî welatî li gor astê xwe, li gor berpirsyariyeta xwe ji rewşê berpirs e. Bêguman partiyên siyasî berpirs in, hikûmeta me berpirs e, kesayetiyên ayînî berpirs in, kesayetiyên roşenbîrî berpirs in. Her takekî Kurdistanê hindî seng û pêgeha xwe û giraniya xwe berpirs e ji peydabûna evê rewşa siyasî li Herêma Kurdistanê. Mamosta beriya niha beriya hindek kompin bêne kirin. Derbarê rewşê hate gotin eger kesên êkên hizban kom bibin dê rewş çareser bit. Teman dem de çend rojên borî pitiriya berpirsên kesên êkêt hizba kom jî bûn lê çi tişt diyar nebû. Her çende tanoka ew dengûbasê ji wan kombûna digehin tanoka pêşveçûneke ya wisa di wan kombûna de çênebûye. Çunku eger pêşveçûnek hebe renge ev lanîdiyê siyasiyê beşdariyê nekin dê helwestekî helwestê xwe guhorin bo beşdarîkirina van kombûna de. Ev dîtina min her çawa bitin her çawa bitin Ev partiyê siyasî wekî me gotî herêk hindî seng û pêgeha xwe berpirs e ji vê rewşê. Belam bi dîtina min layênê dî jî siyasî diviya ta radeyekî nermiyekê diyar bikin bo xatira vî miletî. Mamosta peywendiyek gel me da em dê berdewamî babet. Belê kak Selam kerem ke. Elo. Kak. Elo êvar te xweş. Êvar baş serçava kak selam eger dengê TV'yê kêm key em dê baştir têkodu gen. Zehmet nebe. Selav li seyde berêz kim xêr navê xêr hezar jî dikim. Spas. Wala çenda min piştî xwe jî hey. Eceban ev qeyrûnê kesine Kurdistanê de. Belê. Ev ev ehzabê ev partiyê desthilat. Hingî dilê ew feqîr û jarî veye wî pêşmergeyê hatiye şehîd şehîd bin û ev pêşmergeyê cebaz e û ev feqîr û jare û ji bi xotira wan ev qeyrana çêbîn an ji bi xotira masalihê xwe şexsî ne û têra wan pareyê ji te re cemiyaya serek û bi xwe dihêdizin di welagen ke ez desthilatê jê re gîtin an jî ji bi xotira wî feqîr û jarî ye. Belê. Here ve bo. Belê. Gelek spas kak Selam ji Amêdiyê tu di gel me de bû pirsa te dê te bersivdan. Gelek spas. Mamosta em bersiva kak Selamî din. Ji Amêdiyê gotî partên deselatdar ez barim evro hikûmeta binke firawan her pênc partê serekî beşdar in. Her çende dibit vekêşan jî hebit. Bêj ev partên deselatdar yanî ji ber xelkê vê kêş vekêşê dikin yan jî berjewendiyên teskên hizbî ne kurtî. Eger bo xatira miletî bê, bo xatira xelkê jar û nedarê di vî welatî bitên, bo xatira zarokê şehîda û kes û karên şehîda bên, pêtiviya partê siyasî dagêranê bo êk û du bikin, anku tenazulata bo êk û du bikin. Eger her parteke siyasî xwe bibînit di bilindtirîn ast de, wekî gotineke me Kurda we heyî dibêjin ez çi ye, tu çi ye, golik ma bêgî ye. Eger her layenek xwe bibînit di bilindtirîn ast de û bilindtirîn ji her kesekî û ji her layenekî bidîta min ev rewşa herêmê çareser nabit. Belê mamosta peywendiyek dît gel me de kak Mihemed Kerem ke. Kak Mihemed. Elo eger dengê min bige. Kak Mihemed. Belê başî. Sax bî selamet bî. Walayi bira belê ez çaksazî be însanî baş dekrê. Çaksazî be însanî baş dekrê be însanî dizû gendel nakrê. Êsta le Kurdistan bes yek hîzb emir deka emir derdeka bes partî emir deka hîç hîsabek bo hîç hîzbekî dî naka. Ewanî ke چاکسازیان پێ ناکرێ ئەوانە چونکە با پارەکانی خۆیان لە ئەوروپا بێنەوە معاشی فەقیر و فەقاران نەبڕن با معاشی خۆیان دەست پێ بکەن گەندەلی لە سەرەوەیە لە خوارێ راتبی مۆزەف و شورتە و مرور و ئەوانە دەبڕن پاشەکەوت وەڵا ئەوە گاڵتەکردنە بە خەڵک پاشەکەوتی کردنی بۆ خەڵک ناتوانێت بۆ خۆی پاشەکەوتی کە ئەوە دزیە زۆر مەمنون. Gelek spas kak Mihemed ji Şeqlawe spas bo boçûnê te. Mamosta kak Mihemed dibêje. Em di ser wê çendê rast in ku tu babetî de ev rikan behs bikin çaksazî. Bêj çaksazî bi kesên baş tête kirin ne bi kesên diz û gendel. Kak Dilovan, bê ku Merheba wî desala. Bê ku mirov hîç parteke siyasî bêjit. Çunku eger em parteke siyasî hemû şerxwaz danîn û partîke parteke dî em firîşte danîn ev e nayête kirin. Ew jî rêje ye. Partiya siyasî başî û xirabîyan rêje ye. Her parteke siyasî wekû li ser perka bernamê têr û tesir dihên bi xizmeta vî miletî. Belam wextê tête bi warê praktîkî, bi warê cêbecêkirinê lewaneye parteke siyasî, parteke dî ya siyasî kesanê destpaktir hebin. Yan ji hizbekê bo hizbeke dî bitir xelkê gendel hebit yan jî xelkê gendel bête parastin. Bi dîtina min axiftineke geleke ciwan kak Mihemed got, Xelkê gendel neşê çaksaziya biket. Ez xwe gelek care vê axiftinê dibêjim, mirovê çaksaz çaksaziya dikin. Çaksazî bi çaksazat ê Ev ê niha li Herêma Kurdistanê? Bi dîtina min kak Dilovan yanî. Niyeta wan yanî fi'len ê niyeta wan çaksazî yan jî qanihkirin e? Ez dibêjim ez dibêjim heke niyetê tu niyazê çaksaziyê hebin yanî berî pêngava dest bavênê pêngavê kiyere bo çaksaziyê vêt niyet hebitin. Yanî niyaz hebit. Piştî niyazê demê pêngava dihavêjin axir çaksazî tinê mûçê fermanberan de nîne. Eger tu bêjî em dê beşekî ji mûçê fermanbera paşekewt keyn, xaleke ciyê xwe bide û bi rengek hîç miletek wekî miletê Kurd î sakar û sade û dilsoz bo gel û milet û welat û bo hizbêt xwe yê siyasî û bo serkirdêt xwe nebitin. Miletek gelek dilsoz e, milek miletek hest û sozêt nîştîmanî neteweyî li defwît heyn. Belam vêt milet jî tiştekî ji deselatdara bînitin erê ji bilî paşekewtkirina mûçê fermanbera çi xeladiya çaksazî dê diavêtin. Ronî ronî û şefafiyet di hatê neftê de yê dibêjin dihête kirin. Aya dihête kirin? Berî noke gelek kes wê dihatîne her hîç nebit wê dihatîne tawanbarkirin. Xelkêk ya gotî jimareke zor di nav deselatê de wê diheyîn ku renge bi şêwekî narewa parê gazî yan parê vî miletê birî. Ayet amade ne hindek ji wan xelka bêne dadgehkirin yan ew xelkê. Mamosta em dil ser wî babetê rawestin lê ez ê pirsekê kim ku peywendî digel me piştî peywendî em çaverê bersivê ne ku kombîna aliyên siyasî digel Mesûd Barzanî. Lijne hatine pêkînan der encamê wan lijne karên wan lijne lê piştî vê peywendiyê. Kak Beşar kerem ke. Kak Beşar. Kak Dilvan çay bira baş î? Sax bî selamet bî. Xêratina mêvanê te dikim. Spas nabî. Spas birêz. Kerem. Kak Dilvan min pisyarek ji bira xwe ye. Belê. Bira her hizbek layê xwe berpirsyar e. Her berpirsek layê xwe berpirsyar e. Belê. Ev qeyrane, ev berpirsene bila li xwe bizivirin. Çavê xwe bidene vî miletî, hemî hizb pêk ve. Rêkê bidene yasa, qanûn, cêbecê bî di karê xwe de. Eger nezanin bila bi xwe birexidene Ewropa, biçin yasa li Ewropa bibînin. Kes nîne beramberî perlemanî Ewropa, beramberî perlemanî bi rastî. Ya duyê, qeyrana darayî ye, bes qeyrana gazê ji kî ve? Gaz ya hey, boçî gaz ser hewlatiyan hate dabeşkirin? Ricayê dikeyn, hîviyê dikeyn ji hemî hizba. Bila îhtiramê û rêzê li van şehîda bigirin û ev xebata hinda sal e serê vî miletê Kurd hatî. Çi nexweşiyek, tengaviyek serê vî miletê Kurd hatî. Bila vê tiştî hemiyê têk neden. Destê xwe bikene destê êk do. Ev dewletê me dostê kesê nînin. Êk bêjît eve dostê min e, eve hevalê min e nîne. Milet, heke milet nema hizb jî namînît. Heke milet hebît yê hizb jî hebît. Rica û hîvî dikem bila bes eyalê alemê behrê di îce de û li bêrê û bin destê alemekê. Me xebatey kir ku rojekê rizgar bibîn rêk li yasayê bihête dan. Bes e bila bes bît, zîtirîn wext pêk bihên, çareseriyekê bo vî xelkî bibînin, bes e bila hîvî û rica dikem bi xatira van şehîdan, bi xatira Kak van Beşar pêşmergê, van ji serkeran qeza bi Zaxo gelek spas bo te, merema te gehişt, çaverêyî bersiva mamostayê be. Kak Êzdîn kerem ke. Kak Êzdîn. Belê. Kerem ke bira. Dê. Êvara Badînan gel te de. Kerem ke dem baş. Xwarzî xwe Qadir dikim. Spas sax bî kerem ke. Erê suala min ji kak Qadir ev. Belê. Ev ev bo çi yanî ew ji vê hikûmetê nakêşin? Madem neşên çareser bibin bo çi nakêşin? Kî kî kêşit? Kî xwe bikêşit? Yekitî. Belê. Geşt. Elo kakêş dîn. Belê. Kî xwe vekêşti ji hikûmetê? Merema te. Yeketî, yeketî. Tamam. Geheşt. Gelek spas kak Êzdîn ji Xankê. Mamosta ez barim kak Beşarî wek me amaje pê da pêşwext jî aliyê berpirsyarêtiya hizba behs kir dîsa bêjit êdî bila bes xelik bihêne sizadan bes xelik derya îce da bixendiqin. Yanî Kak Beşar sê axiftina ez behsê serweriya yasayê dikir dîş rêzê şehîda bigirin. Ya em serrast in ev e bila bes xelik bihêne sizadan yanî dîtina wî diyar wesa dibîn ku eva niha hey çikî behsê qeyrana kir gotî Pare nebin bo çî xaç ne bo çî gaz nîne. Wesa wê meremê ku qeyran têne çêkirin. Aya li Herêma Kurdistanê bi rastî qeyran e yan jî qeyran tên çêkirin wek hindek perlemantar dibêjin. Bi dîtina em ên berê xwe dê sê axiftinêt kak Beşar serencam bo xwe rakêşa. Yek jê dibêjitin bila ev berpirsiya ji xwe binde berê xwe bidene ji xwe binde. Mixabinî ez ê bêjim axiftina gelek cihê xwe de ye. Mixabinî em bêjin ji xwe binde çunku em hemû hawelatî ne. Û eger yasa serwer bitin Hîç cudayek nîne di navbeyna wezîrekî û perlementerekî û berpirsekî û xelkekî asayî de. Belam li welatê me wisa lê hatî, li welatê me wisa lê hatî perlementer û wezîr û û deselatdar û û berpirs çîna bilind in, çîna aristokrat in û xelkê dî xelkê jar û nedar e. Mixabinî bo vê axiftinê. Axiftina wî gelek cihê xwe de ye belam mixabinî bo vê rewşê ku li Herêma Kurdistanê peyda bûyî. We bi dîtina min çawa çawa dabû nerît bo civakekî ferin demê tu Civakekî ji dab û nerîta bête ramalîn, yanî ji adat û teqalîda, ji rewişt û tetalîda, ew civake dê gel bê serûber bit. Heman şêwe her welatek û her dewletekê yasa lê ne serwer bitin, wekî wî civakê bê rewişt û tîtal e. We bi dîtina min jî ev qeyranê li Herêma Kurdistanê peyda dibin. Bi dîtina min jî bi rengekî ji renga ez bi xwe dê bêjim sizadana xelkê ye. Mamosta eger kurtî ew aya fi'len qeyran e yan jî hindek qeyran tên çêkirin? Qeyran yê heyîn, belam ne di wî astê metirsîdar in yê em jî amaje pê didin. Çunke Herêma Kurdistanê û Iraqê du yanî herêmeke û welateke, herêmeke di hundir welatekî de, ew ya bi serê herêmê hatî ya bi serê Iraqê jî hatî. Boçî Iraq qeyranê de dijîtin, belam qeyrana Herêma Kurdistanê gelek xirab, mezintir e. Belê mamosta ez barim peywendî heval gelek ser hêlê ne. Kak Dost kerem ke. Alo. Belê kerem ke. Çawanê keke Dilovan tê baş î? Sax bî silamet bî. Kerem ke. Alo. Kak Dost êvara Badînan di xizmetê de guhdariya te dikim kerem ke. Êvar baş keke min çawanê tê baş î? Baştir sax bî silamet bî kerem ke. Destxweşiyê programê te tim û xêrata feyda ke. Spas. Belê selam. Kerem ke hewldan bo çareserkirina arîşan, rewşa niha çawa tête çareserkirin, dîtina te? Belê, belê Seyda. Gotina min Belê. divêt ewelen qet kesê di hikûmetê de nemîne. Biz niha xwedê êdî çi qeyran û û çi nexweşî çênabin biz niha xwedê. Belê, çi dî? Û keke dilovan min pirsiyareke ji mamosteyê heye. Belê. Ji ji rexê leyana ve. Belê. Ev lîsta zer ev layene. Belê. Careke ez girtim gote min tu ne ne layenê me ye. Belê. Heke tu nebî hizbiyê me. Divê em ê ez ve pişta te hekim. Got ew ew karê tu dikê yê ehlî bî got em ê te çî karî nedevê. Belê. Her eva bawa pirsyara te. Pirsyara demek ez tune girtim. Mamosta em dê serrast in dibêj te aliyekê siyasî gotiye ger tu nebî hizbî dê te ji karê derêxin behsê birîna bawer im xwarinê dikir aha xwarin ahên xwarinê. Lê mamosta em dê hewl din bersiva van hevala kurtî bidin da biçin ser teorên babetê. Babetê kak Beşarî eger komênteka giştî tu behs kî ez barim kak Ebdullah jê serê li kak Ebdullah kerem ke. Alo, êvar baş kak Dilovan çawanî? Êvar baş kak Ebdullah, serçava kerem ke. Belê, xêr hatin mêvanê te dikim. Spas. Belê, sebaret be çareserkirina qeyrana. Belê. Belê, were hêviya me hemî ew hez bêrina xwe bikene hêk. Çi ciyawazî ji nêv bena partî û êketî û goranê. Belê. Bila renge tê were de keyfa dijminê miletê Kurd xwe bînin ku ev azadiya, ev şehîdê tinda sala me dayên û ji ev ve ji xwe têk bideyn. Belê. Bes lêre min pirsiyareke bi feyde heye. Belê. Helbet çaksaziya nû ket herêmê de hikûmet bi zava diketin. Bes lêre pirsiyar ew e boçê hetoneke hikûmeta herêmê wek parleman, wek yasayek ku tenê di nav, boçê gendelkarek me radestê dadgehê nekiriye? Boçê gendelkarek aşkera nekiriye? Belê. Here vebo. Belê huzûr. Gelek spas kak Evdila tu ji Akrê digel me de bûyî. Çaverêyî bersivê be. Mamosta me got komîtê kurtî bi giştî em ê din kak Beşarî serweriya yasayê rêzê şehîda bigirin bila êdî xelk newe sizadan. Te çi te çi hebî? Ez piştevanê xwe bi axinê tu diyar dikim. Eger yasa serwer bitin ev qeyrane jî dê çareser bin. We pêtiviya layên siyasî hemû rêzê şehîda bigirin, rêzê li wê qurbaniya hemû xelkê Kurdistanê de bigirin û yek bigirin bo baştirkirina rewşa Herêma Kurdistanê û parastina rewşa welatiyê. Eva niha aliyên siyasî Herêma Kurdistanê dikin ku hevdem e gel şerê dijî tîrorê. Ku ku rêxirawa tîroristiya DAIŞ çendîn qurbanî pêşmerga dayne, birîndar dayne. Ku ku dastan tomar kirine yê serkevnê. Eva aliyên siyasî dikin. Ev çi tişt e beramber şehîd û pêşmergan? Bêguman diviya gelek ji van kobûna hat banekirin, rengê gelek ji van kobûna komunît nihênî bane. Diviya we nekiriba, we nekiriba hemû xelkê, hemû takê Kurd ji biçûktirîn takî ta ku bilindtirîn tak hest bi metirsiyekê diket. Yanî noka hemû xelkê Kurdistanê di dilerawkiyekê de dijîtin, yanî di qelaqekê de dijîtin. Hemû xelkê Kurdistanê dibêjin metirsiyek wa ser Herêma Kurdistanê yî çunku êketiya navmala Kurdî neye diyar e yan bere pelweşanê çidin. We vêt em ji bîr nekin jî ev rewşa noke li Herêma Kurdistanê wekî ye wêneyê me Kurd e li Rojava, li dewletên Ewropî beramber zilhêzê dinyayê ta radeyekî wê neşîrîn kirî. Diviya gelek ji van kor û kombûna nihênî bane Çunke me bivêt me nevêtin Kurdistan welateke ji welatê Rojhilata Navîn dehan sale bin destê diktatorîyetekê dijiya. Yanî kesatiya takê Kurd bi şêweyekî tendurist nehatiye avakirin. Noke jî careke dî ev kesatiya bête hilwişandin yan jî li ser tirsê û dilerawkê û xirabiya bête avakirin. Diviya layên siyasî bitir berpirsiyarane serederî digel van pirsa kiribane. Her ji pirsa serokatê herêmê bigire û ji qeyrana darayî bigire û ji qeyrana siyasiyê bike û ji peywendiyê me digel Bexda û digel herêmê û digel dewletê dinyayê diviya lojîkîtir û dilsozanetir serederî digel van Mamosta Kak Êzdîn ji Xankê dibêje ew pirsiyarê tu wek êketî dibêje boçî ew aliyên rexneyên hizb hikûmetê dikin xwe navekişin nimûne dibêje eger êketî rexneyên hikûmetê bigire boçî xwe navekişin? Berî noke ji min got rexne bo pêşve çûnê di cihê xwe de ye. Belam rexne bo şika ne layenekî siyasî ne di cihê xwe de ye. Yanî eger no ez bêjim ev rewşa hemû binasê di partî ne û çi guneha êketiyê tê de nîne bêguman ez rast nabêjim. Her yekî cî seng û pêgeha xwe guneh di vê de heye. Belam ez ê bêjim Yeketî bi renge ji gelek partiyên siyasî li Herêma Kurdistanê gelek lojîkîtir, dilsoztir serederî digel van hemû pirsa kir. Bo nimûne yanî berî çendeke berdewam serkirdê me dakokî li wê çendê dikin gotî em Herêma Kurdistanê nakîne du herêm. Her çend hemû layan bizavê bikin em nakîne du herêm. Em şerê birakujiyê nakin. Bizav hebûne? Bizav bêguman bizav hebûn bê ez layanekî tawanbar kirim. Wextê KNN bişte dîgela, wextê NRT bişte dîgela, wextê serokê perlemanî bişte Silêmaniyê, wextê wezîr ev xwe bi xwe çi ye? Belam Êketiyê gelek nerm, gelek nerm serederî digel van barûdoxa kir. Bo hemû layanê siyasî jî got em bi du herêma razî nabîn, em şerê birakujiyê nakeyn, em xelkê kurêt xelkê nadeyne kuştin, em kurêt xelkê nakujîn. Belam nameyeke jî bi wan kese, bi wan lane nameyeke vekirî ye demê dibêjitin em neşîn ji hikûmetê vekişîn. Vê gavê nîvek sinûrê di Herêma Kurdistanê pêşmergê di êketî ji DAIŞ diparêzin. Aya heker êketî ji hikûmetê vekişiya ev e xwe bi xweyî ew pêşmerge ji berokê şerî vekişiya aya bi kêr têtin. Sibe gileyiya xelkê li me mezintir nabitin. Êketî ne hind hizbeke biçûk e tu bêjî duhî hatiye avakirin hikûmetê paşekişê biket. Dê rexnê li hikûmetê girit bo başiyê belam neşêtin paşekişê biket ji hikûmetê. Kak Dost, Bê ku navê aliyê siyasî de bişt aliyekê siyasî gef li min kirin ku eger tu nebî hizbî dê te ji karî laden. Lê piştî vê peywendiyê em çaverêyî bersivê ne aya ev e tiştekî tendurist e yanî 2016 de bête kirin. Kak Remezan kerem ke. Kak Dilwan baş î wez'ê te? Sax bî selamet bî. Kerem. Eve pisyarek bo Qadirê Qadir evê. Mamosta Qadir belê. Belê. Kiye? Eve baş e em ew yeketî ez ez xwe yeketî me. Ez xwe yeketî me. Belê. Kiye? Ez xwe yeketî me. Li întixabê yeketî çend bangeşek. Çend li bangeşê gotî ho bo evê çalak bidî ho bo kin dê ho bo kin dê ho bo kin bo yeketî yanî yeketî du bernameyê xwe neço. Belê. Her eve bo. Yanî xelkê yanî berê alemê dawet nezanê digo erdî xware nexwe hikûmeta me hikûmetê nê nizanê dibêjin xite başa meaşê hawlatî meaşê û 150 hezar e yanî şereke xirkete ser milê feqîr yanî mesela şekir yanî wê gavê şekir bu endam parlemanî 7000 e bo me kîlo 7000 e yanî yanî ew çi çi muameleye çi hikûmetê ye çi ev ye. Spas ew her dikakim. Gelek spas kak Remezan jê Akrê ez barim peywendiyek dî gel me de eger hazir be. Elo. Kak Celal. Belê bira. Kerem ke êvara Badînan di xizmetê de ye. Kerem darîn. Êvara we bixêr. Xêr spas serçava. Ez bi xêr hatina mêvanê te dikim. Spas nabî. Kerem ke. Zehmet nebe bes min vê zanibim welew em ne siyasî ne bes heke siyasî yê kine şer herêkê wê bije ez ne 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 yekî dî bila em zanibin wê kengê ratibê ê van pêşmerga we zeîn hemû ber kuştinê mirinê hindek hezar dînar li mala wan de nîne tiştekî ji xwe zarokê xwe re. Belê. Her eva bo. Belê bira eva bû. Gelek spas, gelek spas kak Celal behsê mamosta bawerim kak dost me pirse kiribû ku gef lê hatîne eger nebite hizbî dêşkariyê te ladem kurtî 2016 behsê ê girtinê û dewletbûnê û referandûma tê dikirin sera întîma hizbî xelî bên sizadan. Kak Dilovan ne ez dibêjim belkû çavdêrê siyasî belkû xelkekî ji derve ji kesanê siyasetmedarê di navdar li cîhanê dibêjin we diyar e jî modêla siyasî li Herêma Kurdistanê modêleke gelek kevn e, modêlê tradisyonê here kevn in. Tanoke ser hindek partî siyasî dê rabin navekî pêşkeftinxwaz li xwe kin, belam rewt û rêbaza wan heman rewt û rêbazê partiyê berî 5 sala û 6 sala partît xêlekî, partît paşverro yanî ka çawa ez çêm bêjim te xwe vê gavê eger tu bêyî nav hindek partî siyasî de di berê xwe de hêj hindek rewişt û reftarê Be'siya hizba Be's ka me hizbeke gelek gelek ya diktator dinasand hîç hindek rewişt û reftarê van defmemayîn belam Merc nîne sibe berpirsekî hizbî gef li hevalekî kirin dê te ji zarokê te ji qutabxanê derêxim yan dê azûqê te birim. Merc nîne ew siyaseta partewiya giştî bi tena. Merc nîne yanî ku ev e boçûnê di mekteb siyasî yan sekreteriyê bin. Pirsyar ev e mamosta eger hat û nimûne vî kesî bilindtir daxwaza mafê xwe kir dê pêrabûn hebin? Bêguman dê pêrabûn hebin û ew kesê ev gefe jî kirîn gefêt wî Bi hostekê ji devê wî bo naborin. Gef in tenê bi dev dêne gotin, belam tu warê cêbecêkirinê de neşêt kîloyeke azûqî xelkekî bibirin. Belê mamosta ez barim kak Ebdulay behsê çaksaziyê kiribû çi gendelkar nayêne dadgehkirin me behs kir ku serweriya yasaya pêştir me bersiv da. Kak Remezan ji Akrê rexneyekayî û hem şêwê ser bêjt êketiyê di banggeşê de bernamek hebû. Boçî dîfî bernameyê neçû? Bi dîtina min manê ez bi xwe yek ji wan kesa bûm di bankeşa hilbijartinê de û danana bernameyê me yê parêzgeha Dihokê de û bernameyekî giştî jî me hebû. Bi dîtina min yeketiyê li ser vî bernameyê şolkiriye şolkiriye. Belam dê mînitin dîsa dê bêjim ser bîr û boçûn û reftarê hindek kadira zanitin. Yani nehêjaye vê gavê telmeta hilbijartina de ez biçim malekê bêjim dengê xwe bide kandîdê me dê bute Filan tiştî kem. Yanî soz û belên hilbijartina yê hindek serkirde didin, yê hindek berpirs didin ji hemû partiyê siyasî. Soz û belên in ji radayî meztir in, ji radayî bi der in, ji taqetê wî bitir in. Ger renge ji taqetê parteke siyasî jî bitir bin. Mamosta Kak Celal Kak Celal Zaxo wek ez tê geştîn bêjt bila her kes aliyê xwe ve xwe heq nekir çavê li xelkê bi taybet bila mûçê pêşmerga bidite yanî niha şerî de ne. Kurtî yanî. Noke dîsa dibêjim Reng ez berê xwe bidemê bi bername, bi boçûn, bi siyaset ta radeyekî min siyaset û boçûnê di êketiyê ji hemû partiyên siyasî ez bi pesendtir zanim. Ji ber hindê ez êketî me jî. Belam ez nabêjim em hemû hemû tiştî de em heqîn, em li ser rastiyê ne. Em nabêjin em hemû êketî firîştey ne. Bêguman pêtiviye li destpêkê. Mûçê kes û karêt şehîda û enfalkiriya we mûçêt pêşmergeha we şehîdêt pêşmergeh û kem endama vêt heke rastiye divêt berî hemû bêne dan, diviye destkarî nête kirin, diviye cihê rêz û teqdîra her hawlatiyekî, rêz û teqdîra her parteke siyasî, her desthilatdarekî bin. Belê mamosta eger em berdewamî dine babetê ku me bi beriya telefona pisyare kiribû. Kombûnên aliyên siyasî gel Mesûd Barzanî ku pirtiriya wan kesên beşdar bû kesên yekên hizbî bûn ser astê hizba xwe. Lê ji nehatine pêkînan. Lê ew ji wekî gelek kombûnên dî çi diyar nebûye. Min berî noke ji amaje pê da. Renge ta noke ew pêşveçûne ya ya astê pêdivî de nebûye. Belam ev lijne berdewam in ser karê xwe و bi dîtina min ev lijne ya ta radeyekî rolê xwe dibînitin. Renge fişarê jî diêxite ser layenê siyasî. Cudaya wên gel lijnê dî çi ne bêt hatîn pêkîne? Cudaya wên ew kesanê di vê lijnê de kesanê xwedan desthilat in nav partiyên siyasî de, Nêçîrvan Barzanî ye, Qubad Talebanî ye, kesanê destrûyiştûne wekî wê nav Di nav hikûmetê de û di nav hizbê de jî ew axiftina renge hinde cara ev e rastiyeke bibêt em amajê pê em danpêdanê pê bikeyn, etrafê pê bikeyn. Eger ew kesê di lijna de ne xwedan desthilat bin, ne destrûyiştû bin nav parta xwe ya siyasî de, renge gelek care di xalekê de danûstandina dê gehne xalekê êdî neşit berdewamiyê guftûgoya bidetin, diyalogê bidetin, vêt ew rûniştine bête paş êxistin û biçit pisyara xwe biketin înca vêt careke dî berdewamiyê. Mamosta wekû hatî ragihandin dezgehên ragihandinê de bi zava Goran Komala Îslamiya bi fermî baykotkirin ji van core kombûnan ragihandiye. Ev e dê çend qeyranê kûrtir kir, dê çend kartêkinê rewşa niha herêmê kir. Bi dîtina min sererayî hindê ku wan tanoka baykot wa kirî, belam her dîsa ta radeyekî ew jî di mîdyayê xwe de we di boçonê xwe de we di beyannamê xwe de nermtir in ji cara. We bi dîtina min ev li cînanoka hatiye pêk înan fişarî jî di îqtiselanê siyasî bi taybetî jî dişêt fişarê bitir bêxte ser Partî Demokratî Kurdistan. Çunku Partî û Goran yan partî û komele eger em bêyîn berawird kin Herêma Kurdistanê kî bitir xwedan deselat e? Partî bitir xwedan deselat e. Bêguman bêguman ger rêz û spasê di min و rêz û teqdîrê di min bo hemû layenê siyasî bi dîtina min viye partî dageranê destpêkê bo Goran biketin. Ne ji ber ji ber hindê ku ez ê bêjim partî şaşiyek wa kirî yan yan destpêk ji wê bûye. Ez ê bêjim Hozanvanekî Kurd pîremêrd dibêjitin, dibêjitin mirovê xizmetkarê miletê xwe bitin, wekî çawa dolka avê ya mezin serê xwe dê ser nişîvke da perdaxê tijî av ketin, ew bo hawelatî vêtî wisa bitin. Bi dîtina min bo siyasetê jî ev e durist e. Parta biçûk, parta mezin Bêguman hemû cara dişêt parta biçûk ta radeyekî zordarî lê bikin. Dişêtin çi biçewsînitin, dişêtin hindek cara mafê bixwedin, dişêt wekû pêwîst nehêt rolê xwe bibînitin. Belam parta biçûk renge dê bi devî, renge bi beyanname, renge bi fişarê xwe yê siyasî, renge bi mîdyaya dê şêt hindek kêm û kasî di deselatê diyar ketin yan hindek fişara bêxte serê. Belam siyaset tenê bi axiftinê û siyasî nehate kirin. Siyaset hêza çekdar. Siyaset cemawerê wê. Dîtina min eger me bivêt rewşa herêmê vere baştir biçitin dîtina min diviye partî jî bitir xema miletê xwe bixotin و partî jî bizanitin ka êk ji wan partê desthilatdar û xwedan hêz e li Kurdistanê. Dîtina min pêtiviye dagêranek ji partî hebitin. Mamosta her em behsê tewerekî dî bikin ku ew jî koç kirin. Tête gotin ku derya îce bûye goristan ji bo koçberan. Ji wan koçberan jî yên Herêma Kurdistanê ez bawer im ev roke jimareka gelek zêde tenê li parêzgeha Dihokê hatine veşartin. Boçî xelk koç dikin? Xelk boçî direvin? Yanî gelek ew kesên çin rêkên jê cuda dibêjin em revîn. Ev xelke boçî ji axa xwe direvin berev çarenivîsekê ne diyar. Koçkirina xelkê li Herêma Kurdistanê ya bûye diyar de. Renge berî noke tenê xelkekî hejar, xelkekî kêmderamet berev henderan diçû. Belam noke ya bo diyar de. We ji hemû çîn û tex û twêja yê berib derve diçin. We bi dîtina min eve metirsiyeke geleka mezin e ser Herêma Kurdistanê. Çimku noke koçkirina mejîye li Herêma Kurdistanê. Çawa? Yanî xwedan bawername, xwedan mejî, xwedan mêşik, xwedan bîr û bawer, xwedan bawername yê Herêma Kurdistanê bi cih têlin. Mamosteyê bi cih têlitin, endazyariyê diçitin, parêzeriyê diçitin, kesûkarê, heta kesûkarê berpirse û wanê berev dervê welatî çin. Yanî eve koçkirina eqlê eqliye li Herêma Kurdistanê eve jî gelek metirsî ser Herêma Kurdistanê. Mamosta madem tu amaje pê diyê metirsîdar e. Hikûmet heta vê kêlîkê bê helwîst e bêdeng e. Boçî? Bawer bike dîsa dê bêjim cihê mixabiniyeke geleke mezin e û ev koçkirina gelek care Re karîgeriya xwe li derûnê min diketin wekû kesek, wekû takek. Yanî ev xelkê dewrûberê min hemû diçitin. Kesûkarêt min, xelkê dewrûber, heval, nas, hemû xelkê cora û cor çite dervey welatî dîsa dê bêjim metirsîdar e. Gerek e desthilata siyasî, gerek e hikûmeta Herêma Kurdistanê, gerek e partên desthilatdar pêdaçûneke cidî li siyaseta xwe bikin. Berî noke xelkê gazdeş Yekêtî û Partî dikirin. Yekêtî û Partî sîstemê siyasî qurxe kirî û Herêma Kurdistanê serok Sabanê bi xwe diben û wekî vê wê di desthilatê bi revedin baş e hikûmet bi hikûmeteke binke firawan. Wextê hikûmet bite hikûmeteke binke firawan xwe madem hûn êk hikûmet in tiviye bi danûstandinê, tiviye bi rêkê di baş, tiviye bi şîrete, tiviye bi rawêjkariyê, tiviye bi hemû rêkê tendurist Bizav hat bakirin û noke jî bizav bête kirin sîstemê siyasî li Herêma Kurdistanê berev baştir Mamosta xelk ji çi direvin? Xelk ji gelek tişta direvin. Ji wan e? Yek ji wan ku berî noke me hemû digot ji ber DAIŞ'ê direvin. Belê. DAIŞ ya mayî. Noke xelkê direvin pitirya wê ne ji ber DAIŞ in. Ji ber çi? Hindek jê ji ber rewşa aboriya Herêma Kurdistanê ya nexwaziraw ev yek. Hindek jê ji ber bêbernameyî û û reşbîniya xwe ku berê xwe detêş not û êkê were ta sala 2016 sîstemê siyasî wekû pêş li Herêma Kurdistanê pêş ve neçûwe. Xelkek paşerojeke xoş ya xoşgozeran ya tena li Herêma Kurdistanê nabînte. Xelk nabînt ne çaverêkire ku rewşeke baştir bête peyda bibit li Herêma Kurdistanê. Xelk ji van tişta direvitin. Xelk ji hindê direvitin nimûnekê diînin berê xwe bidinê ka çend gund û bajêrê di me kefte di destê DAIŞ de. Noke dubare hikûmeta me ya herêmê bi zend û baskê di pêşmergeyî ew navçe zivra neve ke rêz û silavê di min bo hemû wan pêşmergeya heyne و hîviya me ji Xwedê ew e ew pêşbergê di me yê şehîd mişwan berokê şerî behişta xwe ya berîn şa biketin wek sebr û hedarê dide kes û karê te belam hikûmeta me di warê cêbecêkirinê de di warê praktîkî de çend pêngavêt siyasî û çend pêngavêt yet yet praktîkî havêtîne bo avedankirina van devera çend pêngav havêtîne bo dilnakirina vî xelkî. Ez ê nimûnekê bêjim di li destpêka azadkirina devera Qublet ji Şingal. War TV radyoya war bû li bîra min durist nayet yan war TV bû. Min gotê eger partî siyasî bi şêweyekî beraqil, bi şêweyekî aqilane, lojîkane neçine Şingal dê dê bite hereşik ser aştewayiya komelatî, aştewayiya civakî li wê deverê. Li wê deverê Kurd wê heyî, li wê deverê Erebî heyî, li wê deverê Êzidî û Bisimanê heyîn. Evan hemûyan jî xelkê xirab nav de hebûye. Xelkê xirab nav Êzidiya de hebûye, di nav Kurdê Bisiman de hebûye, di nav Erebê Bisilman de hebûye. Eger lojîkî neçit berê xwe biditê û bi fi'len, bi rastî jî, bi kiryar jî partiyên me yê siyasî lojîkane neçûne wê deverê. Êzidiya û Erebe yek û du kuşt, Êzidiya û hindek Bisilmane yek û du kuşt û renge sibê Êzidî û Êzidî kujin yek û du kujin, Kurd Bisilman û Bisilman, Ereb û Ereb. Eve şer e. Şerî nexweşî û malwêranî wê tê de. Wextê cihek bête valakirin ji mirovê wê û ew cihê bête kavilkirin, xelkekî mirovî wî hatine kuştin, gencê wan hatine şehîdkirin, jinkê wan hatine jinkê wan hatin hatine revandin û dîlkirin û û zordarî lê hate kirin. Aya ev partiyên siyasî berî biçine Şingal du komûn pêk vekirin em çawa biçîn? Destê xwe têk kirin pêk ve biçin heta nûke jî vê gavê li ser pawankirina vî gundî wî gundê henê wî çiyayê vî çiyayê partî yeketî pyd vê gavê şerê we. Diyar e mamosta her tişt boye qeyran yanî em şên bêjin niha eger behsê sinûrên Herêma Kurdistanê bikin çimkî me behsê koçkirinê kir em şên bêjin qeyrana parastina sinûrê heye rexekê tîroristên DAIŞ in rexekê sinûrên me têne topbarankirin ji rexê mayî ku eger aram jî bit Bo çona xelkê vî welatî ye. Qeyrana parastina sinora heye? Bêguman axiftineke ciwan dike qeyrana parastina sinora nûke behsê rîfrandomê têne kirin. Erê heke sinorê me net parastî bin em rîfrandomê dil kê derê kîn? Rîfrandom yan rapirsî yan giştpirsî. Aya li Dihokê û Hewlêrê Silêmanî tenê tête kirin? Aya em dê dev ji van gund û bajêr û bajêrk û deverê dê çing Kurdistanê berdeyn? Demê tu rîfrandomê bikey bo federalîyetekê, bo konfederalîyetekê, bo dewletê, aya ne vê destpêkê ew parçateya erdî, ew parçateya cografî vê sinûrê tu bêne diyarkirin. Her hîç nebin yanî 75 sedê sinûr bêne diyarkirin, vê gavê me 5 sedê sinûrên me ne diyar in. Her ji Xaneqîn bigire heta Şingal hemû sinûrêt me ew in ê me nakokî heyn li gel hikûmeta herêmê. Ew devere ne hêşta şer û milmilanê ser, ew devere ne hêşta dervê herêma Kurdistanê. Mamosta. Kewa bû qeyrana parastina sinûrî ji me hey, qeyrana diyarkirina sinûrê. Te behsê referandomê kir û referandom an gişt pirsî. Boye babetê germê rojevê li Herêma Kurdistanê û li navenda saziyên mîdyayê. Aya di rewşa niha de ev rewş harîkar e bo vê pirsê? Tama dîsan hikûmeta Herêma Kurdistanê kar bo vê yekê kiriye ku referandomê encam bide? Eger em pirasî û duristî hizrê xwe bikeyn û eger em dûr ji boçûnê partê siyasî hizrê xwe bikeyn û eger em piçekê akademiyane hizrê xwe bikeyn û bersivê bideyn, em piçekê hizrê xwe bikeyn. We nekeyn em bêjin em ê di welatekî diktator de ke welatekî diktator rê nade te mirovî xwe hizrê xwe jî biket. Ew çi bişte mirovî mirov dê bişte belê û lebê. Belam em ê di welatekî de her hîç nebitin em ê dibêjin em demokrat xwazîn. Em ne demokratî ne rast e vê gavê welatê me eger demokratî bit yanî wekû pêwîst ez demokratî lê nabîn me. Belam her hîç nebitin em ê biza bitkeyn zemînê xweş keyn ku demokratî di vî welatî berqerar bibitin. Eger em kesanê demokrat xwazîn em cekê hizret xwe bikeyn. Aya me çi zemîne sazî kiriye bo referandomê? Ev e 25 sal e. Me şiyaya ji pênc zilhêzê dinyayê serinca du sê dewleta ji wan bi xwe rakêşîn û sibey em referandomekê yan dewletê bi rabigihînin hîç nebitin ji koma pênc dewleta sê dewlet dan pêdanê dewleta me bikin. Aya me şiyaya serinca dewletê demokratxwaz bi xwe bikêşîn taybetî ev dewlet Ewropî ke ew in dewletê demokratî. Aya me şiyaya me şiyaya me karîgeriya xwe li dewletê dewrûberê xwe ê di herêmê kiriye Tirkiya û Îran û Sûriya û Iraqê bi xwe jî. Aya me ji aliyê siyasî ve, ji aliyê aborî ve me wekiliye berjind û berjewendiyê di me wan têkhelkêş bin, têkilî êk bin. Hemû tiştê me têkilî êk bin sibey em hindek dagîrana bo bikin, ew hindek dagîrana bo me bikin. Aya me wekû takê Kurd amade kiriye sibe razî bi dewleta Kurdî bite dana? Ez wê barê de me heta xelkê me vê gavê sibe bite referandum. Gelek xelkê me dibêjin me dewlet nebit. Eger dewlet vê rewşê bitin gelek xelkê me dibêjin. Mamosta heval amaje pê nivîsê min gelek kurt tê ma gelek kurt. Me gelek babet ma lê heger kurtî tu bersiv dî. Çona şandê hikûmeta Herêma Kurdistanê bo Bexda em giştî em bêjin komênta te çi ye bo peywendiyên herêmê û Bexda? Çarenivîsê vê van peywendiya bi kurtî. Wekî bejno ke me gotî bo rîfrandomê zemînesazî nehatiye kirine, kewa bû bo dewletbûnê zemînesazî nehatiye kirine, kewa bû me di mawê êk salê de viya abûrekî serbexwe hebit û di mawê sala dî de em dewletê ragihînin. Aya piştî salekê abûrê serbexwe me şiyaya qeyrana xwe ya darayî çareser keyn yan hîç nebit em pêkutê di wê xalê de bikeyn ew roja me abûrê xwe kiriye abûrekî serbexwe. Mixabinî, madem me karê xwe nekiriye, me zemîne sazî nekiriye, bêguman di vê qonaxê de baştirîn çareserî bo vê qeyranê her çend e bi dîtina min wekû ez dibînim ku Iraq xwe jî di qeyraneke darayî de bi dîtina min qeyrana darayî ya Herêma Kurdistanê çareser nabit, belam baştirîn çareserî ye bo vê qonaxê ku em vegerîn bo Bexda. Mixabinî gelek partên siyasî evê axivnê vî helwestê êketiyê jî bi helwestekî ne nîştîmanî ne netewî qelem didin. We dubare dibêjim, Yeketî Nîştimanî Kurdistan yekemîn parta siyasî ye mafê çarenivîsê bo vî miletî bilind kirî. We noke jî di yekem layanê siyasî bitin piştevaniya referandûmê, piştevaniya dewletbûna kurdî, belam di çarçovekî yasayî de, çarçovekî lojîkî de. Çarçovekî de bila em yariya hest û sozê xelkê xwe nekeyn. Belê mamosta ez barim pir sêd me man û dan û standina te jî cihê rêzê bû pê serbilind in lê demê min dawî hat. Spas kekê Gelek Dilovan. spas bo Spas te bo Qadir bînerê Îd Badînan. Qadir Hesen Îdo wek çavdêrê siyasî tu amade bûyî hêviya me xizmet kiribin. Gelek spas. Spas bo te jî. Belê bînerên hêjayên kenalê Badînan Sad, bînerên taybetên êvara Badînan. Me viya em pitir xizmeta we bikin wekû heroj lê demê me bi dawî hat. Ta em û hîno rojeka dî û babetekê dî Kurdistaneka aram dahatekî geş şad bijîn.